Sersala we pîroz be ez dixwazim mezin bibim bibim ey ez xwendina xwe gişî çêkim ez ê satir derkevim ne ez dixwazim bibim dektor û ez dixwazim mezin bibim bibim dektor. Di destpêkê de min spasiya Radyoya Dirbêsiyê fêm dikin ku li nav bajarê Kolanê Dirbêsiyê digere û hêviya li nav miletê xwe digere û dixwaze hêviyê milet jî nas bike. Em jî wek welatiyê Dirbêsiyê û û gundê girêdayî Dirbêsiyê em jî wek hêviyê me di sala nû de ku bi aramî derbas bin, bi kêf û xweşî derbas bin li ser milet û em jî tevayî wan. Hêviyê me ku istiqrar li cem me çêbibe, wekhevî li cem me çêbibe, biratiya gelan çêbibe û em bi hêvî ne ev êrî jî ser me bisekine. Sersala we pîroz be û înşallah bi kêf û xweşî be û em tim di xweşiyê de bin û sax bin. Bi xêr. Me hevala gişa dixwazim. We dixwazim rehet bin û silamet bin û Xwedê Teala qewetê bide wan înşallah û salek neh ser me derbas bî û salek xweş û bi kêf û miletê me jî bi kêf û xweşî derbas bi ser wan rê û elhemdulillah cewê me xweşî û bi Xwedê yanî ti çîka xerabiya kesî tune yî û bi Xwedê em giş kêfxweş in hema cewê me jî bi silametî derbas bî înşallah. Û heval jî silametiya hevala bî înşallah û serokê me jî înşallah û xêr çîka gişa dixwazim. Em miletê me giş kêfxweş bên û giş silamet bên. Em vî tiştî ji Rebbê xwe dixwazin yanî em dixwazin giş xweş bin. Wexta miletê me bi kêfxweş bin em jî bi kêfxweş in înşallah û ev ê înşallah salek neh di ser me re derbas bi bi xweşî bi kêf û xweşî û Xwedê Teala yanî giş silamet bin înşallah û heval jî silamet bên û serokê me jî silamet be înşallah û giş baş bin û rehet bin û em vî tiştî dixwazin. Sara bê ez dixwazim bibim textor. Ez dixwazim bibim ez bibim bijîşk, ez bibim textor. Yanî ez dixwazim bavarê xwe wan bilîzim, bibim mamoste û wekî din. Ez dixwazim bibim ara dixwazim bi herê xwe mezin bibim tiştan û bi aramî bikim. Û ez dixwazim bibim textor, ez dixwazim bibim bijîşk û ez dixwazim bi hevalê xwe re bibim alîkar. Hêviyê me bi xêr û silamet bûk dibê sala nih inşallah wê salek xêr be em ê bêjin ser miletê me te nas kir inşallah wê salek xweştir be rastî salê me berê gelek em yanî bi rastî em Yanî salî nexwe ser me derbas bûn bes milet bi rastî wek dibê ber xwe da û hemilan û û heçî ku li vir man bi rastî saeta wan xweş bi ji welatê xwe derneketin û û neçûn wek dibê gurbetiyê wek dibê negerin li welatê xwe man saeta wan xweş bi em zor spasiya wan kişa tev de dikin te nas kir û saeta we jî xweş bi û û înşallah sala were salek xweştir bi ser miletê me em hêvîn înşallah.